Eve kaşê ye. Ew cihê yê ku rojane bi sedan trombêl lê têne pişkinîn kirin. Welatî jî gazindeyan ji dîryatiya vî cihî û qerebalixiya trombêlan û bûmawekê dirêj dê çaverêkirinê de û dana parey bi du caran dikin û dibêjin, Hin trombêl hene bi sedema arîşeka zora kêm ji pişiknînê derneçûye. Ev yek jî du caran li ser welatiyan dibîte bar giranî, bi taybet di vê qeyranê de. Kaşê geleka dîr e ji bajêrî. Here Erbîlê, here Silêmaniyê çi car e kaşê hindeya dîr nîne ku tu rêka 30 40 kîlometre bê heta tu çi fehseka seyarê bikê. Û dê her fehsa seyarê jî tu bere xwe de sirayê. Yani heta mexreb jî siraf heke me re bikê em memnûn em dê telefona mal bikin bêjin me zadî û nivîna vir em dê li vêrê nivîn me îlaç. Bila hikûmet şaria dirist çêket heke ev sare hat nevêrê heqê te nayê nevêrê. Nîvekî ji van tansa û şariî bi serûber e lewa her roj bîte îzdîham. Demê hewlatiyekê tê dê dama xwe hêlê şûlê xwe dihêlî dihê te vêrê saet 8 dihê te vêrê heta saet 2 meselen dê şinî sira gihete wî. Demê çi daxil bît te hindî tilayê te ke tiştekê basît e erdekî duhnê jî hatî careka dît zivrî neve. Dê zivrî neve bit here gulopê çêke cara duê dî careka dî dê parê parê jê wergirte. Ja daxwaziya me ew e Du ca pareş hewlatî neyête wergirtin. Di vê qeyranê de zirofêt xelkî li ber çav wergirin. Rêveberiya gundê pişkinîna trombêlan jî şofêran bi kêmtir xem dizanî tu dibêjîtin. Ev e sîstem e û neşên bi çi rengan ji kesê xweş bibîn yan jî li dubare pişkinînê parey wernegrîn. Çi xemsarî çi ne ji mihtacî Serederya me na yanî wek dibên miraca'a me naket ille mihtaciyeke bit an tenga be. Veca dibîn hindek fetra bo xebsal serê kete serê yek. Hindek cara xaliyê kes nîne. Û gel hindê jî hindî seret meten miraca'a me biken teqrîben bawer nakim rojekê me kes zivrandiye. Hindî seret li vêrê ille em hemiya pişkinîn bikin. Heke sayiqî mistemir seyara xwe pişkinîn kirba û lê zivrîba û seh kirba ser û berê wê wextî tê tevir îkser derbas bit bê mişkîle. Li cihê pişkinîna trombêlan li parêzgeha Duhik ya Bernyase bi kaşê dikarin rojane 350 ta 400 trombêlan pişkinîn bikin. Ku her trombêla ethête vî cihî jî 21,500 dînaran didetin. Ev e ji bilî ku eger derneçû ji bo cara duê jî dê parey det ku 10,000 dînar in. Vê yekê jî welatî dilgiran kirîne. Bi taybet di vî barûdûxê nebûn û kêmiya parey de. Abdulsamat Rêkanî, NRT, Duhok.